دەستگاها خێرخوازیە بەرزانی یەکەمین دەستگاها خێرخوازیە هەرێمی و کوردی بوو گۆوالیکاری گەهاندن کۆچبەرên Kobaniyên li Pirsûsê û Rûhayê herwiha di nav bajarê Kobanê û yên li Herêma Kurdistanê jî koçdestpêka koçberiya xelkê Kobanê ve çar caran alîkariyên mirovî pêşkêşî wan kiriye. Dezgaha xêrxwaziya Barzanî ocbeya yekemîn ya alîkariyên mirovî beriya gokarwana yekem ya hêzên pêşmerge 24 demjimêran derbasî Kobanê bibe, gihandên koçberên Kobanê yên li Pirsûs û Rûhayê herwiha gihand xelkê Kobanê yên di nav bajêr de got ew alîkarî 6000 kartonên xwarinê bi 20 kamyonan gihandin wan. Ocbeya duyem ji bo 4000 koçberên Kobanê di nav gundên Bakurê Kurdistanê yên li ser sînorê Kobanê de amade kiribûn û gihandin wan. Ocbeya sîyem taybet bû bû şîr û pêdiviyên zarokan pêk hatibû. Herwiha siyê vê mehê de dezgaha xêrxwaziya Barzanî ocbeya çarem ya alîkariyan goşxwarina 500 malbatî pêk hatibû li ser 200 malbatî di nav bajarê Kobanê de û 300 malbatî li Pirsûsê hat belavkirin. Ew alîkariyên xwarinê ji 21 ton alîkarî pêk hatibû. Ji bilî alîkarkirina koçberên Kobanê yên li Bakurê Kurdistanê û xelkê Kobanê yên di nav bajêr de dezgaha xêrxwaziya Barzanî gelek alîkarî pêşkêşî koçberên Kobanê yên got berê xwedabûn Herêma Kurdistanê got bêhter ji 30,000 kesî bûn got dezgehê berdewamî alîkariyên xwarinê pêşkêşî wan dikir heta got ew bicih kirin. Dezgaha xêrxwaziya Barzanî ragihand got eger waliyê Orfayê û desthilata Kobanê rê bide wê hîn alîkariyan pêşkêşî xelkê Kobanê û koçberên wê bike û wê dikarê pêşkêşkirina alîkariyan de berdewam bibe. Dezgehê herwiha ragihand got waliyê Orfayê ji me xwestiye got em kampekê li Orfayê ji bo penaberan ava bike. Lewma em gotûbêjan li ser vê yekê dikin û niha em amadekariyên xwe dikin da ku ocbeya pêncem ya alîkariyan pêşkêşî koçberên Kobanê bikin. Got beşeke ji wan alîkariyan ji aliyê hikûmeta welatê Polonya ve hatiye pêşkêşkirin. Dezgaha xêrxwaziya Barzanî dezgeheke mirovî ye û ji destpêka koçberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo başûrê Kurdistanê erkê alîkarkirina wan avêtiye ser milê xwe û gelek alîkarî pêşkêşî wan kiriye û niha tîmên xwe li nav hemû kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li başûrê Kurdistanê belav kiriye û berdewamî alîkariyan pêşkêş dike.